لە بەڕێزانی وەفدی ڕۆژئاوای کوردستان کە پێک هاتوون لە پەروین یوسف هاوسەرۆکی پێدا، سیهانۆ دیبۆ هاوسەرۆکی پەیوەندیەکانی پێدا، دکتۆر جاویدان حەسەن نوێنەری پێدا لە باشووری کوردستان دەکەین بفەرمون بۆ سەر ستەیج بۆ پێشکەشکردنی وتەکانیان سەبارەت بە شرۆڤەی بارودۆخی ڕۆژئاوا لە چەند لایەنێکی جیاوازەوە تکایە بفەرمون. بۆ گەلێ me باشووری کوردستانê تایبەت şarê Silêmaniyê cê şanazî kêfxweşiyê ku îro em li gelê xwe re rasterast şoreşa ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin û giştî Sûrî em bi datayê wê bê tefasîlê wê ê rojane ku niha bi taybet piştî heştê meha 12/2024 û xwardina desthilatdarekî din li ser axa Kurdistanê û em dikarin bêjin li rojhilata navîn روخاندنا رژیمێکی دەسەڵاتدار و دیکتاتۆر ئاکو تجارە گوهرتن و بەگوهرتن هەندێک خۆ قبول نەکرد و ئیرۆ ئەم شاهدێ وان ڕۆژانێک و ئەو دەسەڵاتدارژی هاتە روخاندن بۆێ هەستی بۆێ کێفخۆشیە ئەم بەگەلێ خۆرە پارڤە بکرد ji bo wê jî dema ku em gelê Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa azadiyê de tevhişînekî mezin me da veşandin bi taybet biraberîna gelê Sûrî re dema ku em bêjin 2011 gelê Sûrî da kete kolana û xwestina guhertina rejîmê bi yek helwestî ku gelê Sûrî yeke û bi yek helwestî ku em azadî wekeviyê ji bo Sûrî dixwazin gelê Kurd jî tevlî wê raperînê bû tevlî wê guhertin û veguhertinê bû şoreşekî azadiyê da meşandin ji bo wê îro destkeftîkî mezin e dema ku em van roja jiyan dikin rûxandina rejîma Esed ji bo me destkeftîkî mezin e lêberê em dikarin wê hênasebikiriyan jî wê rastiyê diyar bikin ku em ne meşheda dawî a Sûriye meşheda ku rûxandina rejîma Baes lêberê desthilatdareke din hatiye li ser iqtîdarê wê ew desthilatdar çi qasî hundirê xwe de guhertin û veguhertinê bide çêkirin wê çi qasî hundirê xwe de bikaribe azadiya gelan di nav xwe de bihewîne wê çi qasî bikaribe Sûriyekî demokratîk nenavendî pirreng bide avakirin bi taybet em çarenûsa gelê Sûrî dema ku em nîqaş dikin îro êku li ser iqtîdarê em bêjin Tehrîr Şam heyê Tehrîr Şam heyekî ku tê naskirin ji dîrokekî xwe yê em bêjin ne paqij yan jî ne ji bo azadiya gelan tevhişîn kiriye û tevî şoreşa Sûrî bûye ji bo wê jî em dikarin bêjin ne meşheda dawî ye meşheda esasî ku em bikaribin bi gelê Sûrî re sîstemekî demokratîk bi destûrekî demokratîk bin avakirin ji bo wê berî rûxandina rejîmê derbasbûna Helebê heta ku em bêjin hewîrdorê Helebê hate rizgarkirin ji rejîma Baes em bo gelê Rojavayê Kurdistanê wekî lêbiriya xwe ser gelê Bakur Rojhilatê Sûrî hewildan û kar û xebatê me hate kirin deka em ê wê rola me çi bê em ê bikaribin çê gavî bavêjin bi taybet ji ber ku êş û azarên me bi heyê Tehrîr Şam de ya ku berê dahata naskirin Cebhetil Nesra bû her wiha hîn fesaîlên destê dewleta Tirk de di nav wan de hene û axa Rojavayê Kurdistanê dagirkirine gelê me yê Efrînê Serêkaniyê rojane azar û êşê li ser destê wan dibînin ji bo wê bi yek dengî bi yek rengî gelên Sûriyeyê jê qûneytira û Horanê heta bigê Qamişlo û Dêrik bi dengekî gel guhertinê dixwaze êma wekî Partiya Yekîtiya Demokrat peyê nerînekî me cuda me got qet em nikarin bibin terefek ji bo rêzayîna rejîma desthilatdarî navendî bi qasî rejîma Baes gaşofînî em ticar nikarin bibin rêzayîn bo wê û çê rejîmekî desthilatdarî navendî em ê neteref bin û aynı wext jî em ê nikarînin cihê xwe bigirin dê navbera dikevana de muxalefetekî opozîsyonekî muaredekî bo berjewendiyê her kesî pêk tîne berjewendiyê gelên Sûriyeyê û pirrengiya Sûriyeyê û heqîqeta Sûriyeyê pêk nayîne ji bo navêyekî jî bi rastî hewildanên giştî çêbû bê Kurdên partiyên Kurdî re bi partiyên Erebî re partiyên Suryan re û her wisa jî ji bona Sûriyeyê de
ما هن قابل آبيتن دسبيق آويدا شي إنجاما آويدا ده 2014 دا مزرعتنا ريبابريا خسر بچي دوی مناسبة تيجي ده معارضة کی سوری جنکی معارضة کی سوری جي مالبات کی پر بنافدار جي لما الأتاس يدقوشي دقو خوزي ما 2014 دوی سرهندنا قامش دا 2014 2014 نقول دوازده آذار دا خوزی مجی پیشگیریا گله کرد کرد من گفت بانا کرد انفصالینا و کرد پارچه که خوازن شما افجی کرد و کردستانی جی حموم مخابن ام نیوه جیانا خود درباز دکنش بانا ام جی ارتاقی خورا بیجن شریکی خورا بیجن والله ام نه انفصالینا و ايه هذه انفصالية در حق وادا هاتية كرد فون باتشتا ون بمختيار لكن قوخزين ماشي بيش قديا كردا كربانا مجوارا نقو دبانا اب انفصالينا ويش اخي اب قوهرتني بهتر شيء بانا من بوارا كانوا صاندتك شوازي دولة تتوانا منديل ومجلاتا نافين تكير بلكي دفتن وي شرط مرجين وي لأوروبا ذهبوا حق الصال بشتي ريكفتنا واستفاليا 1600